Komar diyar e te amaje pê kir we pêştir jî di geştên derbasbûyî jî de me amaje pê çendê kir ku li 31 meha derbasbûyî şandekê îdareya serbexwe ya Zaxo bi serperiştiya Guhdar Şêxoy seredana Şirnexê kir bo parêzgeha Şirnexê kir bo ev rûke di beramber wê de ku çend pişinyar çend gileyiyên xelkê Herêma Kurdistanê gehand bûne aliyê dîtirê ku bijîn welatê Tirkiyeyê ku ew jî bi taybetî ew qelebalix û xebsa hey di derwazeyê nîvdewletî Îbrahîm Xelîl de di beramber wan gileyiya de we behskirina wan ji layê wan ve digel wan aliyên peywendîdar li aliyê Tirkiyeyê ve ev rûke Osman Belgîş Waliyê Şirnexê we dîsan jî Qaymiqamê Şirnexê we dîsan jî Rêveberê Giştiyê Derwazeyê Xabor li aliyê Tirkiyeyê we dîsan jî Rêveberê Polîsên Şirnexê digel şandekî hatîne we hatine pêşwazîkirin ji aliyê Guhdar Şêxoy ve ku ev rûke behs li wan gileya bê kirin wesa zanyarî hene ku ew gileyên hatîne kirin mîkanîzmek hatiye vedîtin bo hindê ew xebsa û qelebalixa hey li derwazeyê Îbrahîm Xelîl bihêne çareserkirin. Ji aliyê bijîn Zaxo ve we bijîn Herêma Kurdistanê ve ji noket kombûnê dane. Ew şande digel Guhdar Şêxo we dîsan jî rêveberê weberhênana Zaxo we dîsan jî serperiştiyarê giştiyê derwazeyê Îbrahîm Xelîl jî nava kombûnê dane Komar ku paş demekî dîtirê wesa biryar e ku kongireyeke rojnamevanî bihête bestin ji aliyê wan ve verêja wan her du kom bûne hem seredana serperiştiyarê îdareya serbexwe Zaxo bo Şirnexê we dîsan jî hatina waliyê Şirnexê bo Zaxo dihête behskirin. We dîsan jî di seredanê de hosat pêşbînî tête kirin ku bername ew e yenî ku Waliyê Şirnexê biçine Kornîşê Delalê we dîsan jî seredana derwarezeyê Îbrahîm Xelîl bikene ve belê Komar. بەڵێ هاوکارم چەکدار جەمال لە زاخۆ لەگەڵماندا بوو سوپاس بۆ تۆ چەکدار.